Çi berhêviyê we heyne bo vegeriyana Şingalê? Zor sopas. Tabî ev me ji destpêkê were. Em ê li hêviya hindê ne ev tîfaqa Iraqê û Herêma Kurdistanê bête cêbecêkirin. Bes bedaxewe heta vê gavkê hikûmeta Iraqê nehatiye ser xet. Herêma Kurdistanê her destpêkê ser xetê bûye. Bes heta vê gavkê hindek layanêt ne şer'î vê gavkê bûyne asteng di rêka vî xelkî de ev xelkê Ev ê şerefmend, ev ê devera Şingarê, ev e hente sal e, ev e bûne mawê heşt sal e di bin va xîvet de, ev xîvetê hîn vêga kê bin çi sarma û germa û sotin û geleka jiyana xwe ji dest daye. Hemî jî mihawile dikin ku ev îtîfaqe jî be cî bît bes bedaxa we wekî me îşaret pê day destekî derekî tê de û hindek layanên ne şer'î seranê di pkk ev û Heşda Şebî heta vê gavkê bûyne rêgir û xelk şahidê vê çendê ye. Yanî nevegerandina teqrîben 75 80 sedê vê gavkê di va kempa de navegerin heta Partî Demokratî Kurdistan heta şer'iyet heta emanet nezivriteve ev xelkê navegeriteve. Hûn bi omêd in ew rêkeftin bête cêbecêbikirin bi zûtirîn weqt? Xwedê eger me gelek cara gotî eger Iraq muhafazayek bide ji Îranê mistehîl e ev îtîfaqa cêbecê bît. Bes eger hikmet anî ev anî wela em pêşbîn yanî heke em seh kenî îhtîmal e ev reîs wezara pêngavê di xêrê tavêtî nexasma vê dema heke cenabê kak Nêçîrvan Barzanî vê gavkê seredana Bexdad ket. Êkî ji wa bande ew e ku îtîfaqa Şingarî cîbecî bît. Ez li wê qenaetê me hinde pêngavê têne avêtin. Eger çi asteng çênebin xelkê me jî hekê tu vê gavkê pisyarê xelkê kî bikey xelkê kempa jî vê gavkê yanî piçekê dilxweş e îhtîmal e emelekê hinde hebît. Belê. Kaka ji teke de ji me re behsa li wekekî xeberek heye dibêjin beregayên Hizba Partî Demokratî Kurdistan dê çine Şingalê Xebereke wisa heye? Xwedê eger îtîfaq çêbû ekîd em dê vegerîne ve çunku xelkê me bi me vegere. Me bê îtîfaq me tu zanî bo çî me nevêt cenabê serokê gelek care îşaret me nevêt xwîn birejît bi şerê birakujê çêbît. Hindek lalên ne şer'î vê gavkê xelkekê me handin. Ya wadih û diyar e. Tu zanî divêt ew xelkê vê heke dibêjin va pîlana danît heker fikrek heba fehmekê netewî heba li dehê de întîxabatê dehê de baştirîn dest me dawa ku xelkê Partî Demokratî Kurdistan bigire. Neşiyan êk meqed bin. Em neşên navê te bêjin bes çenda xwe kirek neşiyan meqedekî li devera Şingarê çiya Şingarê bin. Te dît her çar meqedê xwe Rojava eger du meqedê dijî hebane ev xelkê hemî digel me bû dengê xwe dane partî. Bo çi em bêjin çunku ev xelkê liq vegerî te ve xelkê Partî Demokratî Kurdistan vegide. Xelkî yanî bêjne te bawerî û têqet bi cenabê Serok Mesûd Barzanî heye. Xelkî bîr û bawerê te hemî vê gavkê Partî Demokratî Kurdistan. Lewma eger partî nezivrît bî mena şer'iyet û qanûn li wêrî nîne.